شەڤیدی شەڤا پشتەوانên Trump bû wan bi dilên xweş guhle gotarawiya serkeftinê bû naverokê wê ê girtina gelê Emerîkî bû. Now it's time for America to bind the wounds of division. Niha demê hindê Emerîkî birînên duberekî sarêj bikin û bigihin hev. Ez ji hemî komarî demokrat û serbixwên seranserî welatê re dibêjim demê hindê em bigihîne yek wek gelekê yêgirtî. I congratulated Donald Trump and offered to work with him on behalf. Hevreka Trump namzeta Demokratan Hillary Clinton pîrozbahî li serokê serkeftî kir û piştevanên wê nebez xemgîn bûn lê heybetî mabûn. Ji ber kampêna neheza dirêjahiya salekê û azirandina çendîn pirsên hestiyar, cîhanê bersivên bilez ji serketina Trump re hebûn, berî hemûyan ji serokê Rûsî Vladimir Putin. Ez dixwazim ji bo encama hilbijartinên Netewê Amerîka û serkeftina Donald Trump pîroz bikim. Dema ew kendid bû me di daxuyanîn wî de bihîst ku wî ba li ser başkirina peywendiyê di navbera Amerîka û Rûsya keşa. Em dizanîn û têdgihîn ku ev rêyekî nehêsan e. Eger bidîn berçavan peywendiyê nebaş di navbera Amerîka û Rûsya de. Trump dewlemendê xwedî şarezayiya kêm di siyasetê da wê li destpêka sala bêtin bikefta Koşkaspî lê wê rastî gelek zehmetiyan bibe. Renga şer û nakokiyên rojhilata navîn û cîhana İslamî alostirîn pirsa wî be. Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan hîvî dike ew guherîneka erênî bêxte herêmê. Ve bu tercihle birlikte Amerika'da Qonaxeke nû ye di dîroka Amerîka de bi hilbijartina Donald Trump wekû serokê û ez hêvî dikim got ew biryarê gaveke erênî be di derbarê rewşa azadiyên giştî û mafê mirovan, demokratiyetê û geşepêdanê. Guherînên hîvîkirî bi destê serokê nû Donald Trump wê mumkin bin ji ber serketinên partiya wî ya komarî di her dû civatên Kongresê Emerîkî de. Trump rexnegirê rêketina navokiya hikûmeta Obama bû digel Îranê. Bersiva Îranê jî ji bo serketina Trump ji zarê Wezîrê Derve Mehemed Cewad Zarîf bû. Zarîf got divê serokê nû ê Amerîka rêzê li pêgirtinên Amerîka bigire di çarçovê rêketina navokiya digel Îranê de û herwesa divê birêz Trump rastiyên cîhana vî serdemî tê bigeha siyasetên xwe jî li ser binemayên wan rastiyan da rêje. Digel bersivên cuda cuda lê rojhilata navîn İsraîliyan keyfxweşiya xwe ji bo serketina Trump wek serokê 45 Amerîka diyar kir ji ber dîtinên wî ji pirsên rojhilata navîn re û piştevanîkirina İsraîlê. Meksîkiyan xema xwe diyar kir û pêşbîniya astangên mezin dikin ji aliyê hikûmeta Trump ve hember sunûrên wan û pûçkirina rêkeftinên bazirganiya azad di nav welatên Amerîka Bakur da. Sekreterê Giştiyê NATO pîrozbahî lê Trump kir lê hîvî xwestin di demê serokatiya wî de hevbendiya wan qeyîmtir bibe. I congratulate Donald Trump. Dostên Amerîka yên weka Japonê û Kuryaya Başûr heman hîviya baştirkirina peywendiyan digel hikûmeta dahatiya Amerîka xwestin. Li seranserî Ewropa bersivên cuda hebûn. Li Berlînê hineka hîvî kir Trump bibe hêza guherînê. Lê nehezên wî bawer dikin ku ew ê bibe derd û belayekê mezin. Rojnameya Bild ya Berlînê manşetê xwe wesa nivîsandiye. Rojeka reşa Koşkaspî. Her zû bazarên cîhanê bersiv hebûn. Berî bi fermî serketina Trump piştrast bibe, bazarên Asya hatine xwarê. Bêguman xelkê Slovenya pitir ji piştevanên Trump li Amerîka keyfxweş bûn û hîvî kirin keça wan Melania vegerta bajarê xwe Siyonîça weka xanima Yekiya Amerîka. Dexîlê şemo dengê Amerîka.